Bi milyonan hacî ji her temenekî berê xwe dane Çiyayê Erefê bo cîbicîkirina erkê pêncem ê hecê. Piştre pênc erkên din dimînin ku yê herî dawî tewafa birêketinê ye. Hemû ev erkên zehmet di dema deh rojan de tên kirin. Lewra bo cîbicîkirina wan pêwîstî bi hinek tiştan heye. Di serî de jî çenteyê ser mil. Eger kîsek an çenteyekî min ê giran hebe, ez nikarim ti karî bikim. Lewra ev çenteyê min ê sivik heye û bi dilê xwe digerim. Heca îsal ketiye destpêka hevînê. Germa bi roj gehiştiye zêdeyî 40 pileyan. Lewra tu her corekî kuman li ser serê xelkê dibînî. Kumên îslamî û biyanî. Modêla kawboyê welatên rojava. Kumê sîwanî, spî û pirreng. Cemedana Umanî. Hinek asyayî jî hesîrê dikin sîwana serê xwe. Ev xatûn bi pankeke biçûk xwe hênik dike. Çenteyên biçûk bo hilgirtina tizbî û pêdiviyên din jî giring in. Ez sicade, tizbî û Quranê di wî çenteyê de hildigirim. Her wiha kursiya seferî bo rûniştin û bêhnvedanê û pêdiviyên din jî li gel heciyan dibînî. مية مناديل الجيب معقم ماشي. Bitlê avê, Kleenex, paqijker û vê destmalkê bo paqijkirina rûyê xwe bi kar tînim. فوطة اسمها فوطة امتصاص تمتص المية وتفضل رطبة على وشي طول الوقت. عارفة كل حاجة جميلة. Sicade jî heye. Xwedayê mezin her tişt bo me asan kiriye. Bi dirêjahiya deh rojên hecê, bi kêmanî hecî 40 kîlometre dûca li ser erdekê dimeşin ku bi sîstemeke taybet hatiye sarkirin. Lewra pêlavên baş û goreyên bi kêrhatî du pêdiviyên serekî yên heciyan in.